Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa di şeva hicranê de, dîsa em bi hev re ne, dîsa jî sîwaneya hest û derbirîn û peyv û êş û bêrîkirin û xatirxwestin û dîsa jî di vê jiyanê de mirin. Îşev dilê min bi xwe li Amûdê ye. Dilê min li ba Şêx Mihemedê Kesk e. Jê re dibêjim kalo di mêvanê te yî pir delal. Mêvanên te Şêx Selîm û Şêx Efîf in, li wan miqate be. Zanyarên me, payebilindên me, mejiyên me, bîranînên me, hişên me, em wan bi dilekî rehet dispêrin te. Erê Amûda şewatan, erê Amûda êşê. Dîsa jî di şeva hicranê de em bi hev re ne, dîsa jî mêvan, dîsa jî helbest, dîsa jî hewldana pêşkêşkirina dengekî din, rengekî din û hewldana xwedîtinê li xwe mikurhatinê û hewldana avjeniya di hundirê helbestê de. Hûn bi xêr hatin, mêvanên min jî hûn jî bi xêr hatinin. Gelekî spas. Şêxmûs Îsa ser sera ser çavan. Gelekî spas, saet xweş. Hekîmo, ji xwe carê gerek tu pêşkêş bikî ji bo tu min ji vê êşê xilas ki. Tu jî tu bi xêr hatiyî. Ser sera ser çavan hunermendê me yî delal. Serê te jî sax be. Bêviya em bikaribin û çendîn ez xemgîn im û şikestî im jî lê dîsa jî Em ê hewl bidin di çarçeweya peyvê de em hinekî xwe ji bîra bikin, hinekî jî em bêjin dilê xwe rehet bikin, hinekî jî em bikarin wateyekê pêşkêşî bernameyê bikin. Şêxmûs xwe wilo giran neke tu jî ser me û bername a te yî. Yanî ev bername a Şêxmûs Îsa yî. Tu çawa îca tu tev digerê îşê min jê tune yî. Baş e? Tişta ku ji min tê xwestin ez ê pêşkêş bikim. Û ez ê hewl bidim di navbera xwe û te de em bêjin pirê ava bikim ku em bikaribin em bibêjin û a dîtir tiştek jêr navê yanî ne hewcî ne fedî jêr lazim e û ne jî em bibêjin dudilî û ne jî strês. Baş e. Ez gelekî kêfxweş im ez bûme mêvanê te. Bi rastî te barê min giran kir cara yeke mîna û te zanîm zindî. Vê ca ez bi hêvî me eger kêmayî derkevin temaşevan li me biborin. Evên ku nabêjin carê dibê em fedî dikin û Îca piştî wê zimanê wan ve dibe, îca di bernameyê de nema dikarim wan bisekînim. Musîbeta mezin te dî wisa dibêjin ha, yanî êg nabêjin bêtir em bibêjin ditirsin. Lê dîsa jî ez pir kêfxweş im. Vayê em ê bernameyekê dîsa jî helbest, bîranîn, destpêk, Şêxmûs destpêk çawa bû tê bîra te? Ne destpêk ji min re giring bû carê ez ji mêvanê xwe dipirsim ez ka destpêk çawa bû rast. Destpêk di nava êşê wa de 88 wa dema em diçûne xwendinê dibistanê bi rastî çanda me çanda me bi zimanê erebî bû erebî me dest pê kir destpêka nivîsandinê erebî bû. Erê bi xwedê heta sala 2000 jî erebî bû min berhemek bi navê Cîdal Mustehîl derxist li Almanya. Te li wir çap kir? Li vir li Almanya çap kir. Bi rastî gelek rexne ji min re hatin. Yanî mebesta wê wa rexne got ev ev pirtûka ha wê çanda erebî zengîn bikî ne çanda miletê te ne çanda Ka kurdî li ku ye û çima tu bi kurdî nanivîsî? Vê ca zimanê me kurdî rastî şikestiye hinekî lê me Me hewl da min çend helbestin bi zimanê kurdî nivîsandin. Yanî ez nikarim bêjim ez helbestvan im lê min çend gotinin nivîsandin yanî erê. Û em bibêjin. Çîroka veguhestinê, yanî em bêjin ji erebî ber bi kurdî ve hatin, ne zor bû lo carên pêşî û hewldanên pêşî yan wexta em bêjin viyan û îrade hebe her tişt dikare hêsa bibe. Xwedî. Li gorî baweriya te ha, wek tecrûbe. Baweriya me yanî em me çavê xwe vekiriye li dinyayê bi vî zimanî em diaxifin. Vêca. Bi kurdî. Bi zimanê kurdî em diaxifin vêca. Yanî hinekî zehmetî hebû ji ber mesela gramê, gramatîk û ew gramera kurdî wa. Lê kêmayî jî hene yanî zimanê min kurdî hinekî şikestî ye lê ez hewl didim ez xwe bi kurdî yanî bênime ziman. Ez xwe kurdî derbirim. Ez êşê xwe Erebî hîna mayî ya nemayî? Erebî bi xwedê çend carna çend îştixalên bi zimanê erebî jî tên. Ew kêlîk çawa dibe em bêjin yek mesela biryarê di bi erebî binivîsîne ev helbest ev jî bi kurdî yanî ew ew biryar çawa tê? Ê bi xwedê mesela helbestê. Haleyê yan? Mesela helbestê ji xwe bi zimanê erebî me gotiye yanî huwa fen sef el-kelimat bi terîqa cunûniye yanî rêzkirina axaftina bi rengekî ne normal yanî mesela Ne ji rêzî. Yanî ez te em her kes bi zimanê kurdî diaxifin lê helbestvan Wa axaftina, wa gotina bi rengekî dî. Danûstandina wî tişkî din e. Tiştkî din e. Vê ce ji ber xwe tê yanî ji ber xwe ev mesela yanî ne biryarek e tu tu dibêjî ez ê bi zimanê kurdî niha binivîsênim ya ez ê bi zimanê erebî binivîsênim. A ji ber xwe tê û ji ber xwe divê tê xwe pêş xê, zimanê xwe pêş xê lê ji ber xwe carna ew îlham e dibêjin yanî. Û em bêjin ew çêj. Tam xweşî wergirtin di her du rewşa de yan jî di her du bareya de wek halet, wek hev tu dibê. Na, wek ji vir û heya ezman e. Ne? Demat Ehmed Husênê helwestekê bi kurdî dibêje, laşê me bi xwe dilerizê yanî. Dema ez yanî Yanî dema kes helwest ne bi zimanê erebî ji me dixwînin carna ez tê bê ez ne li cem wa jî me. Zimanê dayikî çawa bê zimanê dayikî. Mesela tesîra biçûkanî û zaroktî û dayik ew jî rast e. Ka em guhdarî bikin. Şêx Mistê çin ber bixwînana. Xwedê rêhevalekî min î gelekî delal şehîd ket navê Mihemed Xêr bû. Ji ba ji gundê Xalid Gilo bû, ji Qamişlo bû. Em gelekî yanî pevre man û gelek sozê me pevre hebûn. Tevayê te yê şexsî ye. Erê bi Xwedê yanî ez. Li ku şehîd ket? Eniza li Bêhmal Bakur şehîd ket di nav refê a gerîla de bû. Sal sal? Tam na. Mihemed Xêr Gulo yan? Mihemed Mihemed li gundê Mihemed Gulo nêzîkî Nametiyê bû erê. Vîca dema me şehadeta wî his kir me ev helbest nivîsa ez wî dema tu ê goj nav me barkirina dema tu wa tênê ziman tu wa dîsa zindî dikê ez bi hêvî me ev helbest rihê wî şa bikê. Fermo. Navê wî çi ye? Hêviyan xwe bi dar vekirin. Hêviyan xwe bi dar vekirin. Fermo. Dîsa xemên, dîsa xemên vê dinyaya, dîsa xemên vê dinyaya pûça betal li min vedan. Dîsa xemên vê dinyaya pûça betal li min vedan. Pel û gul û dar û zevî, pel û gul û dar û zevî li gulîstana min tev weşan. Pel û gul û dar û zevî li gulîstana min tev weşan. Okyan û gol û Okyan û gol û derya û çemên Okyan û gol û derya û çemên Ji kaniya min tev çikan. Ar û çirûskêt Ar û çirûskêt fend û mûm ez têr û roja min tev tefan. Ar û çirûskêt fendim û mestêr û roja min tev tefan. Çîrokên evîna, çîrokên evîna Mem û Zîna, Siyamend û Xeca min tev qetan. Bes. Gelekî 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 spas. Ev kîja salê hatî nivîsandin? Ev di 88 wa de. 88? Ne 98 af. 98. 99 wa. 98 jî wextek e. Wextek e. Yanî wê çaxê tu li welat bûyî yan? Na wê wî çaxê ez li Ewropa bûm, li Almanya bûm. Tu li Almanya bû. Kîja salê tu hatî? 97 ez hatim. 97. Berî wê li Sovyeta berê çend salekê li Wada jî ma me. Ne? Erê. Xwendin yan? Xwendin min li Wada jî xwendiye erê. Te çi dixwend li wir? Xwedî min li wir textorî xwend erê. Textoriya insan a? Ya ya insan a. Belê belê. Û te ta bi dawî kir ya na? Xwedî hêviyê min hebû ez li vir bi dawî bikim li Elmanya. Hesabê malê û sûkê lev derneket erê. Hê imkan hene em bi hêvî ne. Eger. Belê belê. Bi her hal Şêx Mus. Hekîmê min. Telefonê me hene. Em ê di riya e-maila re gelek dixwazin beşdar bibin. Îca me got me ji nav wan e-maila carê çend kesa beşdar bikin. Baş e. Û ji bo bîner û temaşevanên hêja jî ez dîsa jî dibêjim gelekî gelekî spas ji bo têkiliyên we û bi rastî jî yanî ez bi xwe qet tiştekî em bêjin paşguh yan jî serguhê xwe re nabêjim. Ez ê li hemû e-mailên we xwedî derkevim û ez jî bi xwe yanî her bername jî ew e mebest jê ku em bikaribin peyva kurdî, helbesta kurdî geş bikin û em bikaribin li hemû parzemîn û cografyayê Kurdistanê em li hevdû bipirsin û dengê hevdû bihîsin. Şivan Temo Silav. Şivan dengêm tê te? Gelkî bi xêr ser çavan mamosta. Şivan çawa yî? Çawa yî halê Qamişlo çî la? Xwedê elhemdullah halê Qamişlo elhemdullah Xwedê dixwedênê. Em bi dengê we em şahîd bin. Şînê xwe min ji bîr kin. Em vî dengê delal, dengê Ehmed Husênî timî şahîd bin. Mamosteyê helbesta kurdî. Tu sax bî Şivan sax bî. Kama ew nereviyan heta ana ma. Walla mamosta êm xwe ez li vir im heta ku kevirekî li vir e. Belê wela tu her bijî bi şeref tu her bijî. Bijî bijî mamosta. Wan adar a. Elmuhim Şivan ez heneka dikim lo reva çû halê çe ê ge em li vir in jî mê vegerin lo guh nedê. Tê çi ji me re bêjî îşev? Mamoste îro ez û gîtara xwe ne îro. Wey tu her bijî. Îro ez ê diyaloga bihuşta reş û pekrewan lewend diyalogek neqeba we de çêbêtên ji we re Fermo. De ka ji bo wextê me em hema dijî di guhdarî bikin. Fermo. Ya. Sewê ew ê lêx. Tarî bû. Tarî bû wek şev. Bi seqema bayê kur qeşa derket. Ava xwe ma li ber kevirbûna dila ez veşart û çîrokê şikestina şoreşan bi ser ziman hat çû. Bersiva ronî di mala de hat çûn û pîrekê derê li ser dazkirina pilora daxivî pilora. Nasnama min ev e. Ez kurê vê xewnê lawê mamoste me û dayika min jiyana nebiyê xwediyê şûr û dirêj im ez im lewend im ez im. Hebûna min hebûna min bû sida ez bazim bê sînor çengê min ta Qamişlo. Û dilê min ta dêrik, çavê min ta Firat, ez im lewend im, lewend im ez. Titrî bi xwîna min bûn xecxecok. Nişûna beyarê girda hol bi keskbûna ku şehîd in ji al û hişikbûna kevir bi xem feşar ez im lewend. Lê pîrê şîna ahîn dike lîlyan ez im lewend. Îro ez im fekrewan ez im lewend îro ez im fekrewan. Lütfen. Wey tu her bijî. Tu her bijî Şivan. Dest xweş, deng xweş, gelekî gelekî spas. Xweska. Ji te re û ji mêvanê te re hene û ji xebatkarê Ronahî TV û bijî ji we re. Temam rihê me ez jî bi navê gişa silava li we dikim heyran. Gelek silavê min jî li malbatê jî bike qurban û heta em hevdû bibînin. Gelekî bi xatirê te û di xêr û xweşiyê de bimînin. Belê belê. Hekîmê min. Tiştekî wilo şakiro makiro heye îro. Berî makiro vê şakiro hê kîja ji wayî? Kîja ji wayî? Emro. Oh te mala me xera kir îşa. Hê? Tê gilîvek dizane. De baş e Hêm fermo. Ka em gudar ki. Fermo Şakiro Hekîmo û Emro. Emro sibeya qiz û bûkê gundê me meşiyane wavê. Dera Beziravan çepil dirêja porkeja xwe dane pêşê Kinan û miskîna dê kotiya xwe dane pêşê Qemera min a bi nîşan ser xatirê rezê xwe dabû navê. Gelê gundî cînarno gili gazin loma ji min nekin. Min sondxarî tu cara ser kawa xwe yî kobara li tu qîzû bû kê xelkê nake merheba kê tu silavê. Gidîna kobara min a nazikî nazinîn felanî boşekekî ji golê xêm û rebe etegî sînê bi sînegê pelê xwe diweşîne ji berfê ji xwe ramê ji xwe navê heman dê ecemê lê wê wê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirime lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yî. Emro Emro sibeya vê sibekê diçûme Heleba şewitî Ciyê gewra û rinda dikê nîvê şevê me xulxula ya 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 Welatê xerîb û dûr û jêr da tu derabû Wezê nexweşiyê bê hal û nexweşiyê navacî bûm Bê qewl û bê lêzim û bê kes û bê xwedî bûm Serê min ser balgî û balîfê çavê min xewê bû guhê min gudariyê bû. Min serê xwe ji xewa şîrîn bilind kir. Min dî cote pîrê keza serê min senî bû. Berxê yekî kefenê min dibirî yekî me xis hildabû difisiland. Mirin emrê Xwedê ye wez dimirim. Min dî kubara min a nazikî nazenî xwe dabû ber pencerê. Bi xirama bi dirhema kilê sibhanê dikire belek çavan. Bê dîlberê xwezla min zanîba gavê di te kira di neqişa wa dixemilan. Heman dê ecemê li wê. Dîlberê ji bo xatirê navê Xwedê be ez bona te mirîme lê zalimê nizanim ax lê tu çawa yê axay. Wey tu bijî tu bijî tu bijî Hekîm. Gelekî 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 spas. Hesenê min şev xweş Hesen. Şev baş mamoste Hesen şev baş. Şakir şev baş qurban tu çawa yî? Baş im zor spas dikim Dengê jî te baş im pir inşallah. zelal e tê bê qey ana tu mere yî ne? He wela ew ew çika dilê te ye spas Wey dikim wey tu sax sax bî. bî. Tu li ku yî aniha? Wela ez niha li Bakwan im li gundê Bakwan gundê Mêrdînê. Li Mêrdînê. Erê. Cê baş baran, maran, buhar, dest pê bûyî tiştek? Wela bihareka pir xweş e, pir delal e, bêhna kulînk û sorgula me xemgîn dike wellehî ji alîkî ve û ji alîkî ve em keyfxweş in. Belê, belê. Hesenê em tê çi ji me re bixwîn? Hesen Şakir ji Mêrdînê. Wela mamoste ez dixwazim li ser min helbestek ji bo birayê xwe yaz kiriye. Birayê min jî hevalê mêvanê te ye Şêx Mûsî Îsa. Navê wî Ehmed e ew jî li Almanya axin dimênî. Min ser wî yaz kiriye ev 12 13 sal e li xerîbiyê ye. Tu Ehmed nas dikî? Tamam. Ez Şêx Mûs dipirsim got Ehmed nas dikî got erê bêj. A erê û ji bo hevalê wî Adil jî ez dixwazim bêjim û du mêvanê min îro hene ez dixwazim ji bo wa bêjim Xalê Reşîd û Hiseyn. Îca Adil kîjan e? Adil jî ew jî hevalkî birayê min e û ew jî mamoste Şêx Mûsê Îsa nas dike. A li Axinê ye ew jî. A a tev de li Axinê ne dostê birayê min e. Belkî Adilê şanoger yan yekî din e. Temam. Hesenê em ka em guhdarî bikin fermo. Temam zor spas. Ne hasan ye bi gotinekê vegerin hêlîna xwe zarok. Tesîr nakin xeberê xemilandî wek bûka. Ji nava kezebê xwîn bikelê, wî çaxî hewceyî namîne ji axaftinê re. Lê belê destê te ji min dûr in birawo. Çiya û behr heval bûn ji min re, heya wî çaxê pêşiya me girtin. Asayê min ê pîroz nîne wek Mûsa behrê bişeqitînim û xwe bigihênim te. Teyrê Sîmûrg zû de me da xwe bûrandiye. Ew jî nikarê li ser perê xwe min ji çiya derbas bike. Zanim ku li ber stranê giran ava ku rih dide çavên te, zêde tê ji xemgîniya te re. Diherikin hêstirên te, heya rengê çavên belek diquribin sorahiya xwînê. Zanim ku spîtayiya mûyê porên te ne ji emrê zêde ye. Ew tiştê ku bi dest nayên girtin û bi çavan nayên dîtin, giran tên jin dilê tê nazik re. Min dixwest zelzelekê bêxim nava dilê te. Wekî maçeka yarê bi qedir. Wekî bêhna dostekî qedîm û şêrîn, wekî çîroka dayikê gotê xê roj şevê tarî, wekî parastina bava bi cesaret û wekî xeyalên zaroka bêguneh. Lê belê destê te ji min dûr in birawo. Nahêlin bibim şirîkê xemgîniyên te. Lê tu zanibê dilê min bi te re ye birawo. Zanibe ku kenê te sebeba hebûna gelek tişta ye. Zanibe ew tiştê te xemgîn dikin ne bereka tivingê li ber ferehiya dilê te. Ez zor spasdar bim. Walla tu her bijî bi şeref te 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 rihê wê sten tu zanî Hesen ev tu tu ji mêj ve dinivîsînî? Walla mamoste min beriya niha bi tirkî dinivîsî ev nêzîka salkî ez bi kurdî dinivîsim dixwazim Yaw bi her hal bi her hal ji bo wext pişt re ez ê telefonî te bikim heyran. Tamam? Tamam can. Baş e, em ê gelek cara dengê hevdû bihîzin û ji xwe giz hatin bi wan dera di vê carê me hevdû bibînin heyran. Tamam. Baş e, wekîlê silavan mêvanê xwe jî bike qurban. E. E, kî bû ya? Bi sediqakê telefonik meydin amade yî bes deng nayê min. Ehe. Ceferê em şev baş. Şev baş, merhaba ji we re. Tu çawa yî Cefer? Spas dikim ser çavê min xêr hatina mîhvanên we dikim. Spas ji bo vê derfeta we de min. Gelekî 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 spas û halê Şingal çi ya? Spas dikim mamoste. Wekû hûn dizanin rojhilata xwînê, rojhilata naverast, Iraq temamî yanî mirin, teqîn lê ew navçeyên li jêr kontrola Kurdan de yanî aramiyek, azadiyek heye û hêviya mezin ew ew aramî wê li Rojava jî çêdibe li temamî Kurdistanê. Wê Kurdistaneke nimûneyî li rojhilata xwînê de ava bibe û Şingal jî wê bibe parçeyek ji wê pîroziya Kurdistanê. Wey dengê te here ê jor Rebbî Rebbî. Bi her hal Ceferê min te çi ji me re amade kirî? Wele li gorî hêza xwe, li gorî hestê xwe dixwazim helbestekê ji bo Rojava, ji bo şoreşa Rojava lê dibe hin rexne jî li nav de hebe yanî helbestek bi navê Meşa Pêxembera ber bi Rojava. Deng telefonê nêzî dengê xwe bik ji bo dengê te pişkî bilind bi qurban. Temam temam. De fermo îca baş bû e. Temam. Fermo. Meşa pêxemberan ber bi rojava. Rojava. Rûyên xwîn xweşik û ronak ji bermaya TNT û dûmana agirê şewata sînema Amûdê. Bi çar çeng av ji gehniya spî bişo û paqij bika. Rojava, lêvên xwe yên nazik û rewşendar yên îro qelişîn ji maçên DAIŞ bike zeviyek û tohvê geya û gul û kulîlka ji deşt û şwîvên li ser her heft kêşwera bi destê Dîmiter û Nivirtîn li ser biçîne û bizar bike. Rojava, keziya xwe ji girî bi ser Dêrsim, Berzan, Amed, Helebça û Çarçira da. Dê dîsa bi dest bi tiliyên Adiya û Oryadis bixwîne û şeh bike. Da careke dî li ber bayê azadiyê û bi herikîna Dicle û Xabûr û Firat ra Xwe bi ser milên Zagros û Ararat de li ba bika. Rojava, sîngê xwe yê kul û birîndar, ji ber barîna hêstirêt lez û bişlave û xar, ji ewrên çavên şermîn û girdî ji tirsên awira bika aramgehek û pêşwaziya meşa pêxemberan bike. Adem dibîje Rojava, Adem dibîje Rojava, bila hizirên veşartî li endîşeya Hêrodot, Peter Laros û Yûsîfos de rûberûyî gumanên şaş nebin. Korpelê min ji axa ser singê te bi destê Yezdan li hundirwê bihuştê de afirî. Rojava, va mirovatî hemû deyîndarê te ye. Nuh bang dike bi guhên dinyayê kerde. Nuh bang dike bi guhên dinyayê kerde û dibêje, Bila çavên wê yên tijî nêrînên derewîn li nav xwe de Rojava wisa bêseh û biçûk nebînin. Min geştiya xelasiya zindiyan ji tofanê, tijî kir ji tuxm û tuxmê ruxberan. Ji kolanên Qamişlo, Dêrik û Kobanê, Rojava, va zindîbûn jî bi nimeta te ye. Îbrahîm, Îbrahîm dagirkerên cîhanê le'net dike. Îbrahîm dagirkerên cîhanê le'net dike û dibêje, Çima xwe di nav kapîtalîzmiya xwe ya qirêj de bazirganiyê bi neviyên min yên li Rojava dikin? Ma hûn nizanê min Xwedê li avabûna wê de nas kir. Îros min ez karim bibim parçekek li kolanên wên tijî xwîn de. Zeredeşt jî, Zeredeşt jî vayê diqîre û digijê rojava. Va ez têm bi çend dirop ava ji dêmê Ormiyê û Wanê. Ji kezeba te ya ziwa re bi çend ayat û yasnayên nû ji Îmraliyê. Bi çend ayat û yasnayên nû ji Îmraliyê, ji Avestaya me şewitî li nav hêrsên Alexander, bi çend beratên pîroz ji kêla gora Nemir Mistefa Berzanî û Şêx Seîd ve ji bo bixçikên te yên bi dîwarên li jêr êrîşên gezên Ehrîman de dergehên êzmîn vedibin. Dergehên êzmîn vedibin û Yesû jî dadikeve. Dibêje Rojava dizanî wextê ez li nav destê diya xwe ya Meryem de, wextê ez çêlî û li dergûşê de min stranên azadiya te digotin. Va dergehên melekûtên Xwedê ji şehîdên şoreşa te re vedikim. Va Be'lizbolan ji ganê tawiyên te derdixînim. Bi ruhê pîroz keç û xort û zarokên te mohr dikim. Lê ditirsim. Lê ditirsim hin ji lawên. Te yên serxweşbûyî bi meya marksîzmiyê. Lê ditirsim hin ji lawên te yên serxweşbûyî bi meya marksîzmiyê min wek Yehuda bifiroşin, wek bitirs Xwedêtî û xwedaziya min înkar bikin, li ber çavên leşfiroşên Îstenbolê min bi bejna kaşkar ve çarmîx bikin. Mûsa bi melûlî gazna dike. Mûsa bi melûlî gazna dike dibîje Rojava, Rojava min. Rojava min ma ne bes e. Va dîsa ji ber bêtifaqiya zarokên te Xwedê ji min hêrs dibê û loma dike. Bila sirûdên biratiyê nebin wek sifrê sifrên behweriyê li zikakên Oroşelîm de. Bila sirûdên biratiyê nebin wek sifrên behweriyê li zikakên Oroşelîm de û li nav agirê senemperestiyê de neşewitin, bes bi devê dijmina ceza li hev bidin. Rojava, Yekgirtin watedartir e ji hebûna Xwedê. Yekgirtin watedartir e ji hebûna Xwedê. Hêvî dikim min bêre dû venegêre. Yûsif ji bin axa gorê tê der û dibêje. Yûsif ji bin axa gorê tê der û dibêje, Rojava, ez hatime xewnên te yên li xewa te sar de şirove kim. Peykerên amûnan yên li ser henaseya te bişkênim û biêxim lê ne ku polîtîknasên devbijar min li pişt kewalîsan li ser masan bifiroşin û bikin beniyê kemalistan lê rojava min bazar ba sibe qehtiya azadiyê ya îro xwe têr têr bike Eyûb hîvya dike dibije rojava. Xwedî jan kirin paya min. Tinêbûnê jî qebûl nekir hevaltiya min. Kifen jî şerm dikir xwe bipîçel min. Qurman îş di hindurê canê min de çandin. Gorê jî şermezar kir hatina min û min sebir kir. Lê hanuhe ji ber şaşitiya helwestên hin zarokên te sebir jî ji min direve. Pêrînên rastiyê ji kirka siyabana bilind dibin. Guhên gerdûnê tijî dikin. Heyv şeq dibe û Mihemed gazna dike. Çawa yên mirovan, çawa yên miriyan ji xew ra dikin bi dengê hovîtiya xwe ve. Dil û kezebên mirovan bi rima eynter ve li agirgehên bi navê cîhadê de dişewitînin ji bo têrkirina xwe. Wê çawa bihuştê bikine pêşangeha seksolojiyê? Wê çawa bihuştê bikine pêşangeha seksolojiyê? Ew ê li ser pişta pêxemberan re cihbûnê bi firîşteyan re bikin. Ka kî dibêje ev peyama min diparêzin lê roj ava min wê xwîna diherikê ji birînên te wê agirê dojeha şewitandina radîkalistan hîj û hîj geştir bike hîj û hîj geştir bike gelek spas. Bijît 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 Ceferê mi Cefer Coqî Şingalê ser sera ser çava gelekî gelekî spas heyran. Hêviya em gelek carê dijî dengê hevdû bibîzin wekîlê silava û heta carek din. Belê belê Şêx Mûsê min de fermo. Rastî bavê min berî di sê sala wefat bû. Rehma Xwedê lê be. Tesîra wî gelekî li me hebû. Bera weke dibêje mamê te jî Xwedê Teala cihê we bixêr bihuşt. Ez vê helbestê diyarî wî dikim gelekî. Fermo. Qamişloka min. Qamişloka min canê min Qamişloka min canê min were bi min re bes e Qamişloka min canê min were bi min ve bes e Ev kirasê biyaniyê li min nayê Ev kirasê xerîbiyê hin bi hin dibe mîna werîsekî xwe li dora zengelora min dipêçîne. Ev kirasê xerîbiyê hin bi hin dibe mîna werîsekî xwe li dora zengelora min dipêçîne. Min difetisîne. Min difetisîne. Van damarê min pûst tîne. Qamişloka min canê min were bi min re bes e. Qamişloka min canê min were bi min ve bes e. Ez xwe kuştiyê wê toza te me, wan cokên te me, wan çavên te me, wan guleyên di gewdên şehîdên te me. Wan lehengên wê serhildana te me, wan kulîlkên, wan kulîlkên li ser gora Şêx Meşûqê te me, wan lêvên teyî, wan lêvên teyî bi ken û girî, wan lêvên teyî bi ken û girî li benda hatina min diçilmisin. Qamişloka min canê min ez têm li benda hatina min be. Dest xweş gelekî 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 spas. Şêx min çend helbestê me mane? Bi Xwedê gelek hene. Tişt nabe lo min negihan mê carek din bixwînim tişt nabe tê te yanî normal heta ana pir xweş derbas dibe. Saet xweş. Çendîn yanî em bibêjin Ji xwe helbest jî derd û kul û hesret û bêrîkirin û êş û şehîd û xwîn û yanî di wê rewşa me îro de giş xwe bi hevdû re der dibire. Îca ji bo wê jî carna îca ji derveyî em bibêjin haletên mero yên şexsî û em bibêjin rewşa mero em ê ana hêdî hêdî evana îşev me got me sê telefonê xwe bigirin ev mêvanê me yî delal bûn ên ku têkiliyê bi bernameyê re û di riya îmêla re û bernameyên bên dîsa jî ez ê li yên din yên ku pêşî pêşî me dest bi ê pêşî bikin hêdî hêdî me xwe ji wan xilas kin ê ku dixwazin beşdar bibin em ê hêdî hêdî telefonê xwe jî vekin û Hekîm ev emro di kur hat bîra te îşev? Emro tim bîra min de Tim di bîra te de yî. Ez timî gudar dikim lê ez ne hazir bûm îşev. Ez wexta gişter dibêjim te berê amade kirî ya bi te re ne ewana ew stran yanî di hundirê te de. Yan dê em bibêjin wexta em bibêjin ez dibêjim mesela Hekîm îro bername heyî tu tiştekî amade dikî. Tiştekî wisa heyî? Erê amade jî dikim yê hazir jî hene. Tim bi xwe re digerînim. Yani ê dengbêjiyê mebesta bi taybetî Şakiro yanî ku rihê te yî. Şakiro neçûbû hecê. Na. Ne hecî bû. Na. Heyf. Rastî jî yanî dengekî mirov nizane çi bêje. Şêx Mûsê min. Ya zê hindekî şansê Şakiro bû televîzyon û. Te got çawa? Min got şansê Şakiro bû. Şakiro neket nav yani wekî vîdeo û em bêjin televîzyona. Wext wext. Di gel ku te dît îxtiyariya xwe digîha. Pir jî dereng nebû yani nod heta 92 diya sala 92 diya. Dîsa jî em ê bêjin ew dengê ê ciwaniyê û ê ê wînî ku em bêjin teqand teknîk jî wê çavê xerab bû. Ew jî hebû hin jî te bi rastî. Cî jî asê bû. Dengbêjî me mezin yani piranî di nav neçariyê û bêxwedîtiyê de çûne. Ew jî trajedîkî gelek mezin e. Şêxmûs, mesela helbestê û nivîsandina wê ew çawa em bibêjin? tê yanî nisbetî daha taybet. Wextekî wê heye yan tune? Xwedî wextekî wê tune ye. Tune ne? Îlham me nizanim. Hinek bê rana sibê, hinek bê bi şev, hinek bê nîro, hinek bê trênê de, hinek bê teyarê de. Carna tu dimeşê û û îlham tê weke bi erebî dibêjin tu dirajê û tiştek li cem te hebê tu dinivîsîne. Mesela ji ber xwe tê. No ana bêtir kurdî ye. Ana bêtir kurdî ye. Ji ber êş û derd û xwîn kurdî ye. Erebî jî li ber destê te hene tiştek? Erebî jî li ber destê min hene. Xwazim bixwînim erebî. Ser Na na daxwaza te heye yanî. Ez karim erebî jî bixwînim. Wek nimûne lo em bêjin wek tecrübe em pêşkêş bikin. Ez karim yeke erebî jî bêjim. Diyarî ji erebê demokrat re ne ji ê nijadperest re. Ê ku dixwazin bi miletê Kurd û Ermenî û Siryanî re û di biratiyê de bijîn diyarî ji wan re. طير بلا عنوان أنا طير بلا عنوان أنا طير بلا عنوان جرح في ملامح إنسان أنا طير بلا عنوان جرح في ملامح إنسان نقطة في بحر النسيان فقدت الدرب وسرت في عالم التيهان أنا أنا ليس لي اسم ليس لي عنوان أنا ليس لي اسم ليس لي عنوان أنا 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 من أنا من كتبت تاريخي بدمي أنا من كتبت تاريخي بدمي ورفعت قلمي بإصبع قدمي ورفعت قلمي بإصبع قدمي وكتبت القصيدة التي ليس لها عنوان أنا من كتبت تاريخي بدمي ورفعت قلمي بإصبع قدمي وكتبت القصيدة التي ليس لها عنوان لأن يدي مفتورة لأن يدي مفتورة لأنني كتبت على السبورة كلمة كردستان لأن يدي مفتورة لأنني كتبت على السبورة كلمة كردستان أنا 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 مجرد من كل شيء أنا مجرد من كل شيء حتى من كلمة إنسان. Gelekî gelekî spas. Ev nû yî kevn e? Xwedê ev ji pirtûka me ya Cîdal Mustehîl kevn e. Çend sal çêbû? 15 sal çêbûne. 15. Ew helbestên ê erebî te li welat nivîsandibû ya piştî tu hatî? Xwedê ê erebî li welat destpêka min li welêt bû. Na na yek pirtûkê çap bûn. Li welêt û li Sovyetê û li vir çendek yanî min kom kirin. Min pirtûk çap kir. Tesîr, em bêjin bandor wilo ku hat dibê destpêkê? Ê bi xwedê kêfa min gelekî. Mesela nivîsandinê ha. Kêfa min ji helbestê Nîzar Xibanî re dihat bi rastî. Tesîra wî min bû a. Ew min dixwend û te dît çanda me û xwendina me bi zimanê erebî bû. Me gelekî helbestê kevn ê erebî Xwendina ê Ehmed Şewqî kurd e lê mixabin te dît hemû berhemî bi zimanê erebî ne. Şair e. Helbestvanekî serxwere ye ne weke. Û em bêjin zaroktî li ku bû? Zaroktî min li Enteriya Qehreman. Li Enteriyê? Li Enteriya Qehreman. Ez li wir ji dayik bû yan li gund? Li gund ji dayik bûm. Kîja gundî? Li Tilxatûnkê. Tilxatûnkê Li Tirbespiyê ne? Li Tirbespiyê Dilxatûnkê ev rastî gerek e miletê cîhanê hemû ji miletê Kurd hînî demokratiyê bibe. Em gundê me yanî em du malê misilman yanî gund ê me bû. 40 50 sed malê miletê me yê Zeredîştî yê Êzîdî pev re bû. Cîranê me Filah bûn, Mela Ebas. Em pev re Yanî bi dihê sala bi xweşî û di di şahiya de di şahiya de di ezaya de Misilman fileyê zîdî. Misilman fileyê zîdî vê ca ez daîmen dibêjim ez dibê barê miletê Kurd gelekî giran e. Yanî gerek e em va miletê ku em bi wa re dijîn em wa. Yanî fêrî jiyana hevbeş bikin, fêrî demokratiyê bikin. Gelekî giran e. Gund li ku ye nisbetî Tirbespiyê? Neh kîlometre dûrî Tirbespiyê ye. Barî Aliyê Sedda Mizgeftê meşhûr e. Aliyê Sedda Mizgeftê li wir Newroz çêdibe. Erê erê erê. Û mezin bû gund? Gund baş mezin bû lê pir koçber bûn. Koçber bûn. Lê ez ez pir kêfxweş bûm. Te got du mal tenê misilman bûn? Em du mal tenê misilman. Ya du malbat. Du mal du aîla me tenê em misilman bûn. Gund te dît kalkê min wa ê wa çêkiribû. Pis û pismam û ap û derwîş yan wek malbatekî. A wek malbatekî. Pişt re birayê me yê Zeredeştî ji Bakur hatin û em tev de vî gundî de bê em diçine cejnê hev heta niha jî em hevdu pîroz dikin dema cejnê wa çêdibin cejnê me çêdibin. Zaroktî û medrese û rabûn û rûniştin û der û îş û dibistan û. Ew me re dihatine medresa erebî tê dît bizim diyaneta îslamî mecbûr wa jî dixwend bê. Belê. Belê belê. Nizanim min bi xwe min şi'rek, helbestek yan perçeyek ji helbestekê amade kiriye. Kerem ke. Îca ez ê jî ez ê wê bixwînim ji ber ev helbest bi xwe pir dirêj e û hîna min li tu derê jî belav nekiriye. Piştî Ehmed Huseynî gereke me ro helbesta ne. Na ji ber ev perçe bi xwe ez ê. Dilvîn şensê mir telefon hat. Dilvîn şev xweş. Dilvîn. Wa Dilvîn. Dengêm tê te? Îşa çima tu napeyivî? Wa Dilvîn. Belê. Çima dengê te nayê? Ka bêj ha. Tu çawa yî? Baş im. Tu çi dikî? Dengê te nehat. Dengê min nayê te? Belê hat hat. Hat ne? Ê pir baş bû. Ka tê îşev çi ji me re bixwînî? Min helbestek hazir kiriye. Te hazir kirî ya bavê te hazir kiriye? Min û bavê xwe. Rastî? A. Ê pir baş tu tu diçi medreseyê dibistanê? A. Kîjan sefê? Şeşê me. Şeşê, çi xweş e şeşê. Ê ê baş Dilvîn ji xwe ev cara çendayî em em dengê te guhdarî dikin ji bo ez dirêj nekim fermo ka em guhdarî bikin. Erê gelê Rojava, erê gelê Rojava çima we îro ba kir? Belavbûn li dinyayê koçberî li xwe bar kir. We ji dev mala xwe qera nav kampa de we ka kir. Wej dev zîv û zêrqera wel ber deriya paris kir. We erdê xwe hiştin beyar dijmin dêla dijmin di nav de ka kir. Hûn du hûn du dolara ketin keça zêla we ka kir. Ka binhêrin YPJ îro xwe can fîda kir. Vegerin li ser axa xwe û neviyê kawan e. Vegerin li ser axa xwe ev ne roja bazdanê. Vegerin, vegerin li ser axa xwe erê mamoste Ehmed barê welat giran e. Vegerin li ser axa xwe bigirin, bigirin pişta hêza xwe şerê me pir giran e. Li nav refê YPG girêdan rext û çekê. Ev mayî ya nemana. Binhêrin komê çete li dora me xwe pêçan. Divîbûn ew bistînin ax û ava rojava. Keça kurd im natirsim lê lê gazin da min ji birana. Erê gelê rojava çima we îro bar kir? Spas. Spas Dilvîn. Gelekî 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 spas û silava lê gişa bike. Spas. De şev xweş qurban. Belê belê erê gelê Rojava çima we baz da? Ew jî pirsek e. Ne? Ew jî pirsek e. Belê. Îca min ê çi gotiba? Min got vê perçê helbest pir dirêj e. Bînerên hêja perçakî piçûk ji bo wî rih û giyanê her du apên xwe yê di vê heftiya dawî de. jiyana xwe û xatir ji vê jiyanê xwestin Şêx Selîm û Şêx Efîf û ji bo yî êşa mezin ya Amûdê. Helbest navê wê Mehmûdname yî lê ez ê perçakî kurt ji bo her du giyana bixwînim. Li ser çogên te Li ser çogên te çogên ji xunava zuha Li ser çogên te çogên ji xunava zuha Çogên ji xunava xwekuj Şermolayê Şermolayê mîna serbirakî efsanewî, mîna xwedawendekî romaniyan, mîna ku çavdêriya ezelê bike rûdine, amûda min ê Şermolayê rûdine. Êdî, êdî ji kîjan navên mirinê dest bi ferhenga lorîkên te û dest bi sazbendên nehwirîna xwe û dest bi xatirxwestina şehîdên xewna te bike. Tu neviya, tu neviya êlên xwînê û pêlên helkehelkê û. Tu neviya kêlên westiyayî, tu dara miradan û dara bêmiradan î, tu navnîşana welatên şikestinê yî, tu ref û revend û rêving û rewrewk û raperîn û bendergeha axînkêşanê yî. Ez jî, ez jî sa şahidê serîjêkirina gulberoyên kenê te me lêlê, lêlê. Ez jî di bendewariya hilatina bişirîna te de, di her kêlîkekê de, bi sedan kêlîkan dihejmêrim û dimrim amûda min ê dimrim. Tu, tu rêbira hemî du rêyên xewn û xeyalan î. Ez jî, ez jî di qîrîna navên te de wek reşeewrekî dilerizim. Li ber çavên te wek neynikekê dilerizim û di çolistana êşa te de wek tawanbarekî digevizim. Amûda min ê wek tawanbarekî digevizim, wek tawanbarekî digevizim. Ya nema nema çê dibe. Berhal em ê li vir bisekinin ka bê Xwedê çawa dike. Gelekî spas ji bo te jî Hekîm. Belê belê Îsam şev xweş. Êvar baş. Êvar baş ser sera ser çava Îsam çawa yî? Wele tu sax bê hîn çawa ne tev de baş in. Wey spas gelekî tu li ku yî aniha? Ez li Almanî me ji bajarê Dêrikê me. Ê tu Dêrika Hemko. Wey ser çavê min li Almanya tu kîja bajarî? Ez li Bremen im. Bremen ser çava. Wey tu sax bê. Ka tê çi ji me re bêjî riho? Wela ez ew şêx xêrhatine ez Silav û rêz ji Dêrikê re direkim navê navê şe'ra min xwe dixwazim şe'rekî ji we re bêjim li ser Dêrikê. Ka Îsa ana şe'r te ji bo vê munasebê nivîsand ya berê jî tu dinivîsînî? Na wela zû de min min çêkiriye min û hevalekî ji Kurdistana Rojava Roj Rojhilat me çêkiriye. Ca min dixwest ez ji we re bêjim ser ser Dêrikê ye. Fermo. Ferman guhdarî bikin. Dêrik. Xerîb û bêkes û dîr im ji te Dêrikê, bajêrê xweşmêr û egîd û perîxana. Gul û sîv û mehûş pirkin Dêrikê, destoyek do bigirin bêjin navje û strana. Ji te dîr im, bûme reben û pepîkê dêra, destî ji te bernadim, Xwe eger bidim, xwe eger Xerîb û bêkes û dîr im ji te Dêrikê, bajêrê xweşmêr û egîd û perî xana, gul û sêv û mehîş pir kin Dêrikê, desteyek do bigirim bêjin navja û strana. Ji te dîr im, bûme reben û pepîkê dêra. Destî ji te bernadim, xwe eger bidin min, xwe eger stûyê min bidin ber kêra. Misafirîno, hîn Xwedê bikin, silavêt min bişînin jê re, silavêt min bişînin jê re. Gelekî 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 spas Îsa. Gelekî gelekî spas qurban. Spas ji bo beşdarbûna te û em pir kêfxweş bûn bi dengê te jî û silavên me gişa. Şev xweş. Belê belê. Şêx Mûs. Xa halê te çi ye? Walla halê me halê me piştî te xwend ez nemakarim bixwînim. Na no na. Na no em bêjin her yek û em bêjin tecrûba xwe û rewşa xwe û halê xwe û yanî te dî em bêjin navên însan û însanan tê guhertin. Yanî ji xwe ya herî xweş ku mirov wek xwe be. Yanî ji gişî xweştir. Îca bernama me pir bilez derbas bû, pir bilez ha. Yanî ez bi xwe Hekîm tu pê hesiya? Em bi xwe ez pê nehesiyam bi rastî. Nû dest pê kir. Dirêj ke hinekî. Yanî ev ev deqeyê me yî dawî ne û dîsa jî baş bû yanî em gîhan em bibêjin hinekî em Em çawa ji te re bêjim? Hinekî em biqîrin, hinekî em binalin, hinekî em biêşin, hinekî em bêriya we bikin, hinekî em li van bajar û li van parzemîn û li van welatên cihê cihê pêrgî hev bibin di hundirê peyvê de û di van kolanên teng yên derbirînê de. Şêxmûs bi hêviya ku gelek carê dijî em hevdû bibînin. Gelekî gelekî spas ji bo hatina te jî. Ez pir kêfxweş bûm bi cara pêşî. Çendîn te digot bername zindî ye û ez. Min got te barê min giran kir lê lê dîsa jî lêvî me baş derbas bû. Dîsa jî dîsa jî em bibêjin baş bû. Hekîm jî bi emro ji xwe Îro dinya xera kir û yanî bi rastî jî vejandina Şakiro Hekîm bi vê bi vî dengî bi dengê Hekîmo hewldana li peyçûna Şakiro di rih de ya herî giring ew e. Yanî ya giring ne ew ku dengê mirovekê Şakiro be. Ya herî giring ew e ku mirov bikare bi rihê Şakiro zeft bike. Bikare bi Şakiro bi xwe, wek xwe, bi taybetmendiya xwe, bi dengê xwe. Yanî her yek dengê xwe gerek fêm bike. Bilind e, nizm e, tûj e, qalind e. Yanî ew karê te ye wî şê em jê tune yî. Lê dîsa jî yanî spasiyek pir germ ji bo te û bi hêviya ku her tu jî tu xwe lê germ bike û em em ê yanî çend sanî mane Ez ê xatir bixwazim tu bi dawî bike. Baş e. Çend saniye ne. Şeva we ya mayî xweş be. Bêviya dîsa piştî du hefteyan em zindî pêrgî hev bibin û dîsa jî zindî em derd û kulê xwe ji hev dûr bibêjin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimîn bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe Şêx Mûs Îsa û hunermendê me Hekîmo xatirekî pir germ. eşqê wa bikim. Eman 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 gula Eman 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 gula Derdê yarê te bikim. Cana eşqê wa bikim. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.